Di saroja rojnamegeriya Kurdî, rojnamevan û ragihandkarên Akirê behsa karê xwe dikin û diyar dikin ku karê rojnamevaniyê li vê deverê bi taybetî û li Badînan bi giştî sansûr kiriye. Bi pey gotina beşeka rojnamevan û ragihandkaran, cudahî dihête kirin di navbera dezgehên ragihandinê û wergirtin û pêgehiştina zanyariyan, taybetî jî li Badînan. کار روزنامه‌وانی کارێکی پیرۆز و گرنگە ئەگەر یە پیرۆز و گرنگ ژی نەبا bi desthelata çarê netatanasin gelek caran gotinek heye dibêjîtin elam nîveka şerriye yani ev gotina deq bi deq ya rast lê ez şên bêjme te li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî li Badînan giringî weku PTV pê nehatiye dan heta hedekê baş rêgirî rojnamevanan tê kirin rêgirî wan kesa tê kirin evên rojnama şotkan evên rojnamevan bin wan nakan bi dilê xwe şol bikin bi dilê xwe raport û ew tiştên an ku ew belgên wan divêt bi dest xwe venexin taybetî jî eger tu li dezgehekê ragihandinê yê opozisyonê kar bikey. وقتی که هم تین بحث آزادی ها را در برین کن بزاد البادینان راستی جهه داخل البادینان گل جوازه الگل دورین دیگه بزاد آکره خصوصیات که تمامی ها یعنی تو نشی آزادی پاوی اجا هر بحث طلبه دیدایت کن حتی اوی حتی آستی مزن ام بین حتی اونو که مثلا چند روزنامه وان هاتینا گرتن زندان الحرمی دا یعنی و وک آزادی ها را در برین کار روزنامه وانی گلک یعنی زغوطات سرمایه Beriya li Badînan bi sedemên cuda çendîn rojnamevan û çalakvan hatine destgîrkirin û dadgehkirin û dîr jî yasaya rojnamevaniyê serederî digel wan hate kirin. Bi vê rojê jî rojnamevanên Akirê diyar dikin ku pêtiviya desthilat rêkê bi ragihandinê bidet, bi durustî karê xwe yê pîşeyî encam bidet. ji ber ku ragihandin ku desalata çarê diristahî peyama rastiya diristahiya her siyasetmedarekê digehînîtin her ya hemî hîzbekê bi diristahî digehînîtin ecaş hel gendalî bît hel xizmet bît hel çaksazî bîtin her tiştekî bît diristahî digehînîtin lewa piştevan an ku cemawer bi diristahî rastiya vê siyasetê digehên ya vê hîzbê ya vê van siyasetmedar lewa eger ev desalata çarê berjewandiya wan da şûl neket ew nahêlin bi azadî şûl biketin. Li Herêma Kurdistanê li salên borî çendîn caran pêşêlkarî beramber rojnamevanan hatiye kirin û li demê bi cihînana erkê xwe û hin ji wan jî bûyne qurbanî karê xwe. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akirê.